Li bajarê Wanê Bakurê Kurdistanê roja duyema cejna Qurbanê ye. Rêxistinên Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan Dem Partî û Partiya Herêmên Demokratîk DBP cejn pîroz kirin. Serokwekîla Parlamentoya Tirkiyeyê ji Koma Dem Partiyê Perwîn Buldan ku di heman demê de endama şanda İmraliyê ye, behsa serdana xwe ya dawî ya bo İmraliyê ya 24 Gulanê kir. Buldan balkişan ser giringiya amadekariyên yasayî yên pêvajoya çareseriyê. Yaklaşık 7 ya da 8 maddeden oluşacak. Ev yasaya çarçoveyî ku ji nêzîkî 7 yan 8 maddeyan pêk tê, tenê ji bo carekê tê derxistin. Endamên rêxistinê dikarin ji bo demeke diyarkirî Sûdê ji wê yasayê werbigirin û vegerin Tirkiyeyan jî biçin her cihekî din ku dixwazin. Piştî cejnê di hemû hevdîtinan de em ê ji bo derxistina vê yasayê hewl bidin. Pêvajoya çareseriya pirsa Kurd li Tirkiyê ku desthelata wî welatî wek Tirkiyeya bê teror bi nav dike, li Enqerê jî di rojeva partiyên siyasî de bû. Burada silahların sadece elden değil, Li vir divê carekê din tekezî li ser giringiya danîna çekan bêkirin ku ne tenê ji destan dê me jî de jî bêdanîn. Armanca me bilindkirina asla demokrasiya li Tirkiyê, zêdekirina şiyana çareserkirina pirsgirêkan a Tirkiyê û li ser bingeha hevsozî, hevçarenûsî, hevdîrokî û hevwelatîbûnê ya bo gihandina Tirkiyeya sibarojeke geştir ku em her tim behsa wê dikin. Dewletbax Çelî jî weke endezyarê pêvajoya çareseriyê tê binavkirin. Ew jî piştî ku cotmeha 2024 daxwaz ji Abdullah Öcalan kir ku PKK çekan deyne. Burada istenen aslında Li vir tekane tiştê ku tê xwestin ew e. Êdî hesirên çavên tu dayîkekê neherikin û zarokekî me jî yê din şehîd nebe. Dilê me êdî tehemûl nake. Di demekê de ku ev pêvajo bi vî awayî berdewam e, pirs ji bo parlamentoyê jî hatiye veguhestin. Di rastiyê de bûye projeya dewletê. Dem Partî û PKK dibêjin ku pêvajo hêdî dimeşe û pêwîstiya wê bi pêngavên bileztir û bi bandortir heye. Tê çaverêkirin ku piştî cejnê û bi taybetî beriya bi dawîbûna civînên parlamentoyê pêngavên din ên pêvajoyê dest pê bikin. Betlaneya Parlamentoya Tirkiyê yekê Temûzê dest pê dike û heta yekê cotmehê dewam dike. Lê dikare ji bo mijarên girîng betlaneyê paş bixe yan jî kurt bike.